Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her şivî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatû weselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Pêncê meha Mijdarê ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim re ji Qurana Pîroz sûretê Tewbe ayet 73 heta ayeta 79. Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen nebiyyü Hey pêxember! Ew Rebbê alemê dibakê pêxemberê xwe. Bangawaziya Xuda ji pêxember re ye. Xuda ji pêxemberê xwe re dibêje çi? Dibê cahîdîl kuffara wel munafiqîna. Cîhadê bi kafira re bike. Cîhada bi şûr a bi sîlahê. Herb û xebat û berxwedana bi sîlahê, bi şûr, bi kafira re bika. Wel munafiqîn û bi munafiqan re jî bika, îdî ya munafiqa bi ziman, bi delîl, bi ayet. Naxwe li hember kafira mucadela û cîhada bi şûr û li hember munafiqan jî cîhada bi ziman û bi delîl. Bike. Wexluz aleyhim û li hember wan hişk be. Yanî neyê dil bi rehm be. Ve me'wahum cehennemu û cihê wan jî cehenneme ye. Ve bi'sel mesîr ew der vegereke pîs e. Yanî cehennem Cihê vegereke pîs e. Yanî vegera wan li cehenemê ya, ew ê vegerine cehenemê. Heval vê dilê bê çawa Rebbê alemê emrê bi limêj û rojiyê dikê di vir de emrê pêxember dikê bi cîhadê. Cîhad yanî li hember kafira, li hember kufrê, li hember neyarê Îslamê çiqa xebat û berxwedana ku were kirin jê re digotin cîhad. Îdî heskê xebat û berxwedana bi ziman bê, heskê bi ya şûr û sîlaha bê, Ferq nake. Cih hewce kir em ê bi zimanê xwe cîhadê ji Îslamê re bikin. Cih hewce kir em ê bi sîlahê bi şûr li hember kafiran em ê herbê û cîhadê bikin. Yehlîfûne avan munafiqa son dixwin bîllahî bi navê Xwedê son dixwin dibêjin ma qalû dibê ev tiştê ku tu pê hesa heye ya Muhammed Ji vê seba va ku me seba te kiriye ev tiştê ku hilo ji te re hatiye gotin wala me seba te kiriye ev me negotiya. Son dixwin bi navê Xwedê dibê me va gotina me negotiya. Me seba te nekiriye. Ev tiştê ku tu pê hesa heye ku bê wala me seba te kiriye, me henekê xwe bi te kiriye, me dev avêtiye te, ev tişt me negotiye. Êdî Xwedê Teala dibê weleqed qalû kelîmetel kufrî. Divê muheqeq van munafiqa gotina kufrê gotiye. Mesela sebba pêxember, ta'na li pêxember, ku henekê xwe pêxember bikin, sebba pêxember bikin. Ev ya gotina kufrê ye, sebebê kufrê ye. Weleqed qalû kelîmetel kufrî wan gotina kufrê gotiye. Ve keferû ba'de îslamîhim piştî ku îslama xwe zahir kirina, ne ku bi rastî jî misliman bûna, lê belê xwe bi mislimanetî dine nîşandan. Piştî ku îslama xwe zahir kirina, piştî wê re êdî kafir bûna. Yanî ji xwe berê kafir bûn, kafirê bi dizî bûn. Bi eşkereyî digot Misliman in. Xwe bi mislimanetî dabûne nîşandan. Ê gava êdî seba pêxember jî kirin, ê ava bi vê yekê êdî weke kufra wan eşkere bû. Û hemû van munafiqa qesd û niyet kirin bîma lem yenalû bi wî tiştê ku bi dest wa ve nehat. Yanî piştî ku Pêxember aleyhîsselatu weselam ji herba Tebûkê vegeriya li Eqebê hinek munafiqa pîlanek hazir kirin yanî ku em ê herin Pêxember bikujin. Lê belê negihane wê mirada xwe. Ew tişt bi dev bi dest wa ve nehat. Êdî xwe Teala dibêje wa hemû qesd kirin bîma lem yenalû bi wî tiştê ku negihanê de. Wa ma neqemû îlla en aghnahumullahu wa rasûluhu min fadlihi. Ev kîn û buxd û neyartiya ku pêxember re dikirin, ev întîqam û heyfa ku diçûn gamê ji pêxember hilên sebebê wê çi bû? Ku wa ma neqemû îlla ji ber ku en aghnahumullahu Xwedê Teala wan zengîn kir û wa rasûluhu û rasûlê wî min fazlihî yanî Xwedê Teala û rasûlê wî ew zengîn kirin ji qenciya xwe yanî bi xenîma yanî ew qemalê xenîmê hat malûme ji bo ku munafiq ew jî bi devê xwe digot misliman in Çi malê xenîmê hebana, Pêxember aleyhisselatu vesselam behrek dida wan jî. Eva bi sebeb wêya ku Xwedê û Pêxember wa zengîn kir, aha bi sebeb vênakê ev heyf û întîqam ji Pêxember hilandin. Ev jî ne tiştekî ku bi sebeb wê herin ve em ê neyartiyê bi pêxember re bikin û em ê pîlana û davika em ê lê girê bidin. Fe in yetûbû heger van munafiqa ji munafiqtiya xwe tobe bikin û îmanê bênin yeku xeyren lehum wê ji wan re çêtir bê. Lê we in yetewellew heger berê xwe ji îmanê bizîvirênin yu'ezzibhumullahu ezaben elîmen wê Xwe Teala ezabekî bi êş bi wan bidê ezabdan fî dunya wel axiretî di dunyayê de jî yê wan bidê ezabdan. Ezabê di dunyayê de yanî goyê wene kuştin bi destê muna bi destê mislimana. Wel axîretî û di axîretê de jî wene ezabdan bi agirê cehenemê û we ma lehum fîl ardî min welîyin û li ser wê erdê ti dost û alîkarvanekî wayê ku wan muhafeze bike nîna wela nesîrin û ti alîkarvanekî ku men'a wan ji ezabê Xwedê bike nîne ji wan re. Wa minhum û qismek ji van munafiqa men ahada Allah bi Xwedê re sozeke didê, bi Xuda re soz daye, gotiye le in atana min fazlihi eger Xwe Teala ji qenciya xwe bidê me leneseddeqenna em ê sedeqa bidin we lenekunenne minessalihîn û em ê bibine ji ê salih. Yanî hinek munafiqa ji wilo sûnd xwar, sozek bi Xwedê re dan ku heger Xwedê Teala ji qenciya xwe bidê ma, yanî me zengîn bike, em ê sedeqa bidin, em ê zekatê bidin, heqê wê bidin û em ê bibine ji qenca wilo soz dan. Felemma atahum min fazlihi Çi zemanê ku Xwedê Teala ji camêriya xwe, ji qenciya xwe da wana, bexîlû bîhî, îdî bi wê dainê bexîlî kirin. Yanî bi wî malê ku Xwedê daye wa bexîlî kirin û we tewellew û berê xwe ji îtaata Xwedê û ji taatê Xwedê vegerandin û we hum mu'rizûn û awana jî berê xwe dizîvirênin. Fe'e'qebehum nîfaqen Xwedê Teala jî Di pey wê re munafiqtî ji wan re sabit kir. Ya va bûne munafiq, li gotina xwe xweyî derneketin. Devê wan û dilê wan ne yek bû. Êdî piştî ku muxalefet kirin, Xwedê Teala jî wa di munafiqtiyê de wa di munafiqtiyê de asê kir. Fe'eqebehum nîfaqen fî qulûbîhim. Xwedê Teala di dawiya vê de, di netîca wê de munafiqtî kire qelbê wan de île yewmil qiyametî, heta roja qiyametê. Bi sebeb çi? Bîma exlefullaha ma we'edûhû, bi sebeb wê we'd û soza ku bi Xwedê re dayin, ji bo ku muxalefeta wê kirin, we bîma kanû yekzîbûn û bi sebeb wan virê ku dikirin. Êdî pey re hatine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam zekata xwe jê re anîn jî erê lê belê Pêxember aleyhissalatu vesselam qebûl nekir. Belê. Got heta qiyametê munafiqtî Xwedê kire qelbê wan e. Elem ye'lemû Ma qey van munafiqan nizanin ku ennellahe ye'lemû sîrrehum ve necwahum Ma qey munafiq nizanin ku Xwe Teala bi sirrê wan jî zanê û bi eşkereyiyê wan jî zanê. Tişta ku bi dizî di dilê xwe de dibêjin û tiştê ku di navbera xwe de bi dizî dibêjin. Tişta sirra ku di nava wa de yanî ji kesî re eşkere nekirina û we necwahum û tiştê ku di nav hev de bi dizî diştexilin. Wa ennallaha ellamul guyûb û ji xwe Xwe Teala ellamul guyûb a yanî bi hemû xeyba dizanê yanî tiştê ku nexuyayîna bi hemû wa zanê. Neyîdî wextê ku ayeta behsa sedeqa hat, got di riya Xwedê de sedeqa bidin, eshabiyekî pêxember hat gelek mal, malekî zehf anî kire xêr, kire sedeqa. Munafiqa lewme lê kir, tahn danê da, got wela got ev riyayiyê dike, got ne ji bo Xwedê ye. Got wî ne ji bo Xwedê ev malê zehf aniya. Got ji bo wî riyayiyê û nav û dengê dinyayê aniya. Henekê xwe pê kirin. Lewme lê kirin. Tehn danê da. Lê weca'a reculun, zilamekî dî feqîr hat, feteseddeqa bisa'in, weke got bê Kotikek xurma anî, malê wî jî ew bû, ew ji destê wî hat. Kotikek xurma anî, sitilikek xurma anî, dîsa munafiqa lewme lê kir. Feqalû gotin ku wela Xwedê zengîn e ji sedeqa bî, yanî çi îhtîyaciya Xwedê, waqê Xwedê li xêra wê kulmek xurmê te ye. Mesela ê ku gelek anîbû lome li wî jî kirin, gola ev riyayiyê dike. Û yê ku hindik anîbû lome li wî jî kirin ku îhtiyaciya Xwedê bi vê kotika xurma nîne. Haydî li ser vê ev ayet nazil bû. Got Ellezîne ewan munafiqê yelmîzûnel mutewwiîne ku eyb û loma dikin li wan kesê ku xêra dikin. Mutewwi' yanî ê ku tetewwu'u xeyra dikin ji kê mînel mu'minîna ewan kesê ku xeyra dikin ku bawermend in. Yanî evan munafiqa henekê xwe bi wa bawermenda dikin ku xeyra dikin. Fissedeqatî di wan sedeqê wa de ê ku gelek anîbû dîsa lome lê kirin ku wela vî riyayiyê dike û yê ku hindik anîbûn Bi wela îhtîyaciya Xwedê bi vê hindikî nîna û wellezîne la yecîdûne îlla cuhdehum û wan bawermendê ku ji xeynî taqeta wa pê ve yanî tiştek nîna yanî bê çi ji wa tê awe yanî feyesxerûne minhum îdî henekê xwe bi wa dikin wayê ku îdî tiştek nîne ku bêne henekê xwe bi wa dikin ha vanê wilo Sexîrallahu minhum, Xwedê Teala jî henekê xwe ba dike. Bê çira van munafiqa henekê xwe bi van bawermenda dikin, Xwedê Teala jî henekê xwe ba dike. Yanî çilo Xwedê henekê xwe ba dike? Yanî cezayê wan lewme û henekê ku bi misilmana kirine cezayê wan dê wan. Welehum ezabun elîmun û ji wan re ezabekî bi êş heye. Belê. Naxwe me ji vê ayetê me çi fêm kir? Ti carî miho lewma li bawermenda neke, bawermendekî ehlê îmanê bêdiriya Xwedê de çi xebat kir, miho wê xebata wî piçûk nebînî. Hanî heger hindik bê li ber çavê me em nebê wela hindika û heger zehf jî kir em nebê wela niyeta wî ne ji bo xêrê ye, niyeta wî nav û dengê dinyayê ye ya tiştekî dî filan wela ji bo filan tiştî ev kir ne ji bo Xwedê kir. Yaw tu çi zanî ji bo Xwedê bê ne ji bo Xwedê bê dibê ku em loma li wan nekin. Ha vanê wilo ku henekê xwe bi misilmana dikin û Xwedê jî wê henekê xwe bi wan bike. Yanî wê Xwedê Teala cezayê va henekê wan wê bidê wana. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bengewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya.